Piştî biryara Amerîka bi vekişandina hêzên xwe ji Sûriyê, neşteciyên Kampa Rukban bang li Netewên Yekgirtî û Encûmena Ewlehî û Urdunê dike ta ku liv û tevgerekê ji bo çarnivîsa wan bikin. Rêveberiya Sivîl ya Kampa Rukban du daxuyanî derbarî vê yekê derxist û tê de dibêje ku derdora 70 derbederî li devera 55 ya ku ji alî Hevpeymaniya Navdewletî ve bi serpereştiya Amerîka ve tê parastin hene û çarnivîsa wan bi giştî di metirsî de ye eger hêzên Amerîkî ji Sûriyê vekişên û daxwaz ji Netewên Yekgirtî û Encûmena Ewlehî û rêxistinên mafên mirovan dike ta ku bi erkê xwe derbarê çarnivîsa penaberên ku li gorî binavkirina rêveberiya sivîl di kampa mirinê de dijin rabin. Û li aliyekî din bang li Urdunê jî kir ku bi çavê mirovan li neşteciyên kampa Rukban binêre û çarnivîsa wan ya windayî bide diyarkirin. Rêveberiya sivîl ya kampa Rukban amaje wê yekê kir ji ber dorpêçkirina bi ser ve serbarê tunebûna xalên tenduristî roj bi roj xerabtir dibe û daxwaza peydakirina çareseriyan û veguhostina neşteciyan ji bo dever neparastî kir. Ji ber metirsiya vegera bi neçarî ji bo deverên di bin destê rejîma Sûrî de. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Rûsî Sêrgî Lavrov li gel hevşanê xwe yê Urdunî Eymen Safadî dosyaya kampa Rukban gengeşe kir ta ku çarnivîsekê ji neşteciyên kampê re peyda bikin. Daxuyaniyên Rêveberiya Sivîl ya Kampa Rukban tên piştî biryara Amerîka bi vekişandina hêzên xwe ji Sûriyê. Kampa Rukban li ser sînorê Sûrî û Urdunê dikeve û ji heyva Hizîrana borî de dorpêçkirî ye. Ew jî piştî girtina riya ku digihîne Urdunê bi fişareke ji aliyê Rûsya ve, her wiha girtina riya Damîr ji aliyê rejîma Esed ve. Li gorî Hevpeymaniya Rêxistinên Mirovan zêdetir ji 50,000 neştecî li kampa Rukban dijên û hejmara bêhtir ji jinan û zarokan e.